Qaramaniya voleybolê ava bu mavê 11 rojan berdewam boyu nêzîkî 12 tîman beşdariyê girî Dumayê hat. Û li encamên Dumayê da tîma Kelekçî Siyah Serkevîd ser tîma çiya bi 3 nîva beramber Êgnîv û şiya bîta palawana xolê. Yarîzan diyar dikin zêdetir Qaramanî bi wana bêhne encam dan. Ji bo çandê ev werzîşan nemirît. Em hêvîdarên yani layên berpirsên werzîşî ku pitir ihtimam werzîşê biden xasatan ku fereqeke nahiya Kelekçî ku ekam derkeft ser parêzgeha Duhokê. Hîvadarî hemû salek berdewam bê butulekî zor zor başan de gerîzan heye. Wekû bilên pêş çav dekeve yani dar dekeve ka meselen mustawai diyar da bedla sar amu diyar ya kay yuadar namu salik awa chalaki wa ya habetan utwani ma kasar ka inani am bis fariq muntakhab kalak chika twani sar ke basar duhok yuadar in kholi ziyatir bikreta wa hawrik ziyatir la nahi kalak chi bidreta wa chunki yari zanani galik batwana hel hami barakan topi pe topi bala topi das topi sermez. Serperişte ve xole diyar kir, merem jvekirna ve xole ewa ku yariya voleybolê li parêzgeha Duhokê nemaya û bîta piştevaniyek ji bo vê werzîşê û afyaneyên beşdarî hemiyên senterên parêzgeha Duhokê ne. Em wek navenda şolayên Duhokê mer Ferzanî, em qaramaniyeka voleybolê vekeyin çûko voleybol Duhokê da nemaya. Pişikdariya 12 tîma ye. Ev tîmet me jî ew pişikdar ew navêtê senterê parêzgeha Duhokê û dervek parêzgeha Duhokê. Wek ya diyar ev qaramaniya bi serperiştiya navenda werzîş û lawên Duhokê hat encam dan ku pelkeftan manga Ramezanê hat borê xistin. Hemad Mamernî, KNN Duhok.